Dem baş guhdar û bînerên hêja wek hûn dizanin her roja pêncşemê em roniyê davêjin li ser berhemek ji berhemên hunermendên xwe her wisa jî li ser berhemên yekemîn ji ciwan û keçên me îro jî em ê behsa berhema yekemîn ya ciwana Kurd Şadiya Mustafa berhemek bi navê Yekîtî derxistiye ji bo ku em bêhtir nas bikin wê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wê guhdar bikin. Îro ceng e bar giran e, roja bêratiya Kurdan e. Îro ceng e bar giran e, roja bêratiya Kurdan e. Îro roja yekîtiyê, îro meydana mêran e. Îro roja yekîtiyê, îro meydana mêran e. Belê niha jî hunermenda ciwan Şadiya Mustafa ya bi xwe ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Girkê Legê yê niha bi rêya telîfonê tevlî bernameyê dibe. Sibehata xweş be. Sibeha we jî xweş be ser çavê me. Silamet. Gelek spas. Destpêkê ez bêjim pîroz bi berhema te yî nû Şadiya. Sağ spas dikim her hebin. Gelek spas ji bo te. Berî ez behsa ekîba karê ku xebat kirine di vê berhemê de ez nas bikim, ji kengî te amadekariya derxistina vê stranê dike, her wisa jî armanja te ji derxistina berhema yekemîn di derbarê yekîtiyê çi ye? Yanî ev berhem ev bû negiha mehekî yanî kêmî mehekî 20 roj teqrîben me çêkir ser sekinî. Armanca min jî jê bi rastî jî ev rewşa ku niha giştî Rojava tê re derbas dibe û Kurdistan bi giştî jî tê derbas dibe ku em weke Kurd yanî hinekî şiyar bin. Di hinek aliyên xwe de em şiyar bin. Destpêkê di armanca te jê hişyarî di derbarê girîngiya yekîtî hebe di navbera Kurdan. Baş Şadiya em nas bikin niha stra gotinê vê stranê kê daniye her wisa jî awaz kê çêkirî? Awaz yê min in, min awaz çêkiriya. Gotin jî ez û mamoste Mihemed Sîno bi hevdû re alîkar bûn. Heta me gotinê dawî kirin, spasiya wî jî dikim û wî silav dikim rêya bernameya we re. Belê baş e, berhema te yekemîn ji awaza te û her wisa jî di derbarê gotinê jî te tu helbestvanê hêja Mihemed Sîno we nivîsandine. Belê. Baş e, kê tomar kirî li ku derê Şadiya, li kîjan stûdyoyê her wisa jî mîks û masteringa wê kê çêkiriye? Bi Xwedê li me li Qamişlo çêkir ji xwe. Li wir mamoste Zinar heye. Belê, silavê me jêr. Me bi rêya hinek hevalên xwe re a mamoste Reşîd bi rêya wî re Tedî me ewna nas kir û me li stûdyoyê li cem wana tomar kir. Gelekî baş e. Niha ev strana te yekemîn e. Stranên dîtir henin ji xwe li gorî ez dizanim stranên te henin ne tomar kirîne. Belê stranê min hene. Min gelek ciha gotine jî rastî. Belê. Min tomar nekirine. Ji bo ku him bi rastî li cem me him stûdyo gelekî giran in. Belê. Ev jî zehmetî rastî te tên. Belkî bi rastî a yanî stûdyo giran in. Ew derfetên wilo bi taybet weke jinekê ew derfetê min ê ku ez bikaribim di alî madî de wilo hemû stranê xwe ez tomar bikim û ser wa baş bisekinim heta niha ew derfet ji min re ew nebûa. Belê. Ev yekem strana bi tiştekî herî kêm ku me tomar kiriye. Baş wek wek hunermendek Kurd, jinek Kurd berhema xwe yekemîn derdixîne, daxwaza te çi heyî ji em bêjin saziyên hunerî di vê xalê de niha te anî ziman ku ew derfet tune nin, stûdyo tune nin ji bo tomarkirina strana nexasim eger karîn hebe niha te anî ziman ku stranên te henin lê derfet tune. Ê rast e. Yanî bi giştî saziyên me yên hunerî ku hene, yê ragihandinê me ku hene, tevî hinek ku. Destek hebe diha bêhtir. Mesela stûdyoyê ku hene ku tomar dikin ser wa disekinin hinekî di aliyê di aliyê wê madî de diha bêhtir yanî alîkarî hebe wê baş bibe. Yani ji bo em bikaribin yanî hemîrînên xwe hestên xwe bi taybet ji bo min weke jineke Kurd gelek ew ê min hene yanî hezkirina min a ji folklorê re mesela gelek stranên ku bi zimanên jineke jina Kurd keça Kurd a di folklora Kurdî de hene yanî dixwazim tiştek yanî karekî bikim ema derfet ji ber ku kêm in em nikarin yanî heta radeyekî. Te behsa folklor kir gelekî Stranên ku te gotin stranên folklorî yê her wisa jî te hewl dayî bi şêweya xwe tu bêji. Ê belê. Baş e. Ez ji folklorê gelekî hez dikim. Te jê vexwarî demek. Te baş jê vexwarî. Bi Xwedê heta ji min tê ez yanî baş lê ew dikim. Yani di hemû xalê wê de wilo baldar im, guhdar dikim û jê hez dikim. Bi taybet stranên ku li ser zimanên keçên Kurda hatine gotin. Belê. Yani evîna wê ya êş û azarên wê ne. Belê. Hinekî dema me ya niha de qels mane. Ez xwe dixwazim bi alîkariya yanî kesên derdora xwe Ez tiştekî wilo bêrim yani tiştekî bêrim ser ziman. Belê te anî Gorî taqeta xwe. Gelekî baş e. Niha te got ew stranên ku kilamên ku li ser zimanê jinan hatî gotin her wisa jî gelek kilam û stran henin li ser zimanê mêran ji xwe hatî veguhestin ji demekê ta demekê lê di koka xwe de gelek stranên ew ê delalîk ew bi xwe li ser zimanê jinan hatî çêkirin di reseniya xwe de û di koka xwe de. Baş e Şadiya, niha ew berhemên te yên ku nehatin tomarkirin ji gotinên te nin, awazê te nin yan çawa ye? Niha ji xwe hene ku him ji gotinê min in û awazê min in. A ema halê hazir niha em Belê wilo projeyek me heye em hazir dikin. Belê. Dîsa awaz yê min û gotin mamoste Mihemed Sîno. Belê. Ew jî bêhtir nazikî û deraliya keça Kurd. Belê. Hinek aliyan de ku bêne ziman hêvîdar tiştekî xweş derbikeve. Gelekî baş e. Demek di projeya te di dema pêş de derxistina berhemek heye bi hevkarî li gel helbestvanê hêja Mihemed Sîno ew stran te got delalîkê demek evînî wê be. Yanî bi giştî nazdariya keça Kurd. Belê, baş e. Baş e Şadiya di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje kerem bike. Spasiya we dikim weke dengê yanî weke arta. Belê bûye. Belê. Belê em em hemû karên xwe temam dikin li gel hev belê temam bike. Spas dikim qisûrê efû ke ji ber ku ez bare ji têkiliyê de me. Belê. Belê slavê me ji her kesî. Spas dikim weka ez we spas dikim. Belê gelek spas ji bo te. Û hemû hezkiriyê xwe re jî Serkeftinê dixwazim û hêviya rojê xweş ku em di Rojava de bi hevdû re derbas bikin. Hêvîdar im. Ciwana Kurd û hunermenda ciwan Şadiya Mustafa tu bi me re bû bi riya telîfonê me behsa berhema te yekemîn kir Yekîtî hêvîdar im her dem tu serkeftî bî û pîroz bî. Îro ceng e bargiran e Roja biratiya Kurdan e Îro ceng e bargiran e Roja biratiya Kurdan.